Amerîka du kompaniyên din ên Tirkiyeyî ceza dike. Seba wê çi ye? Wezareta Gencîneyê ya Amerîkayê di çarçoveya cezayên aborî yên li ser Rûsya û Îranê de du kompaniyên Tirkiyeyî ceza dike. Bi sûcê karkirina bi kompaniya Pîşgam Elektronîk Safehê anku PESC a Îranî re, kompaniyên Dal û Anka Portê yên Tirkiyeyî ku karê enerjî, bazirganiya navxweyî û derve, geştyarî, pîşesazî û lojistîkê dikin, dikevin ber cezayên gencîneya Amerîkayê de. Hevdemî cezakirina van her du kompaniyên Tirkiyeyê, gencîneya Amerîkayê ceza li hin kompaniyên Çîn, Mîrgehên Erebî yên Yekbûyî û Îranê sepandin. Ku ev kompanî kelûpelên balafirên dron ên Îranî yên bi navê Şahid 136 ji Îranê re dabîn dikin. Berî niha jî piştî ku ceza li Rûsyayê bi seba şerê Ukraynayê hatin sepandin, berpirsên Amerîkayê gelek caran hişyarî dane Tirkiyeyê bo têkiliyên wê yên bazirganî bi Rûsyayê re. Hêjayî gotinê ye ku berî niha Wezareta Gencîneyê ya Amerîkayê di çarçoveya cezayên li ser Rûsyayê sepandî de pênc kompanî û welatiyekî Tirk ceza kir.